تماشاوان نێژا سەرۆکوەزیرê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî daxuyaniyek daye bi tundî êrişên milîsên terorîst yên li ser konsulxaneya giştiya Amerîka û taxên sivîlnişîn yên Hewlêrê şermezar kiriye. Mesrûr Barzanî li ser hesabê xwe yê tora civakî peyamek belav kiriye tê de gotiye ez bi tundî wan êrişên kirêt yên milîsên terorîst şermezar dikim ku konsulxaneya giştiya Amerîka û navçeyên sivîlnişîn yên Hewlêrê kirine armanc. Serokvezîrê Herêma Kurdistanê amaje bi metirsiya wan êrîşan kiriye û gotiye ev destdirêjiyên bi qestî gefeke ciddî ne li ser asayîş û seqamgiriya Herêma Kurdistanê, Iraq û navçeyê giştî ev yek nayê qebûl kirin. Mesrûr Barzanî careke din bi awayekî zelal daxwaz ji hikûmeta federal ya Bexdayê kir ku pêngavên billez yek alîker û praktîkî li dijî grûpên çekdar yên derveyî qanûnê û milîsan bavêje. Di dawiya peyama xwe de Serokvezîrê Herêma Kurdistanê tekez kiriye ku erka hikûmeta federal e hemû amrazan bi kar bîne ji bo pûçkirina van êrîşên terorîstî û radestkirina berpirsên wan êrîşan êrîşkaran bo dadgehê. Em ê careke din dubare bikin Serokvezîrê Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî bi tundî êrîşên milîsên terorîst yên li ser konsulxaneya giştiya Amerîka û taxên sivîlnişîn yên Hewlêrê şermezar kiriye. Mesrûr Barzanî ev peyam li ser hesabê xwe yê tora civakî belav kiriye û tê de gotiye ez bi tundî wan êrîşên kirêt yên milîsên terorîst şermezar dikim ku konsulxaneya giştiya Amerîka û navçeyên sivîlnişîn yên Hewlêrê kirine armanc. Serokvezîrê Herêma Kurdistanê amaje bi metirsiya van êrîşan jî daye gotiye ev destdirêjiyên bi qestî gefeke ciddî ne li ser asayîş û seqamgiriya Herêma Kurdistanê, Iraq û navçeyê giştî ev yek nayê qebûl kirin. Mesrûr Barzanî careke din bi awayekî zelal daxwaz ji hikûmeta federal ya Bexdayê kiriye ku pêngavên billez yek alîker û praktîkî li dijî grûpên çekdar yên derveyî qanûnê û milîsan bavêje. Di dawiya peyama xwe de Serokvezîrê Herêma Kurdistanê tekez kiriye ku erka hikûmeta federal e hemû amrazan bi kar bîne ji bo pûçkirina van êrîşên terorîstî û radestkirina berpirsên wan bo dadgehê.